Serî de tevlîbûna me ji komcivînekê bi vî rengî re taybetî wek YPJ wek fermandarekî YPJ ev dide diyarkirin ku şerê heft salan ber bi dawî bû li hemberî terora DAIŞ'ê ku hemû cîhanê gav bi gav dişopand û wek YPJ me tê de cih girtibû. Lê ev civînên bi vî rengî ê navnetewî ku li ser stratejiya DAIŞ'ê avakirina wê û bi dawîbûna wê ê fîzîkî di milê coğrafî de lê belê ji wê girîngîtir hebû ku em ê çawa çanda wê, fereseta wê ku ava bûye hem li Sûrî hem li Rojhilata Navîn û bi taybetî li cîhanê giştî ev komcivînê bi vî rengî dihêle ku dawî li terora DAIŞ'ê zihnî û fikrî û çandî were. Ji bo vê ev civîn wetaya xwe di nav netewî de tê vê manê. Em hêvîdar in her kesê ku beşdar bûye û wek semîner ku rabû li ser mafê mirovan û dîroka mafê mirovan semîner dane vê piştî vê komcivînê jî ji bîr nekin û di xebatê xwe yê rojane de jî bişopînin ji ber ku Rojhilata Navîn gelê Sûrî di pêşengtiya jina Kurd de îro bûye şervanê heqîqetê û ev li her derê tê şopandin lê belê ne tenê bi komcivîna di hemû tekoşîna xwe jiyanî de em hêvîdar in ku bibin şervanê heqîqetê û va çeteyên DAIŞ'ê li mehkemên cîhanî li ser xaka Bakurê Sûrî werin dadgehkirin ji ber ku êş li vir bû, komkujî li vir bû û ev welat û ev gel hat talankirin û hat kuştin û ev komcivîn îro îfada vê ye şerê me êdî bi qanûna, şerê me êdî bi mehkema û şerê me êdî di dargehên navnetewî de li ser bingehê jiyanek rast wek hev û bi rastî jî bikanibin ne tenê DAIŞ'ê fereseta DAIŞ'ê jî li cîhanê tune bikin. Spas. Wek jinekê wek jineke Şingalî nav tevgera ye jî de yanî em hatine vê derê ji bona komcivînê yanî ji bona ser çetê DAIŞ'ê nîqaş kirin yanî ji hemû netewa hatiye tevlî bûye yanî wek jineke Êzidî yanî ji bona me jî pir girîng bû yanî em tevlî vê komcivînê bibin yanî em kêfxweş bûn jî ke em hatin tevlî bûn. Yanî ji bona meselan giringiya a vê komcivînê yanî ji bona jinê Êzidî jî pir girîng bû. Yanî meselan daxwaziya me ye yanî li Bakurê Sûriyeyê de meselan wisa çetê DAIŞ'ê meselan bêne mehkemekirin. Ji ber ke him li vê derê tune bûn meselan bi destê Sûriya Demokratîk yanî çetê DAIŞ'ê têk çûn. Yanî dawiya wan hat. Bakurê Sûriyeyê de yanî mehkema wan bête çêkirin. Li vê derê ji ber ku li Bakurê Sûriyeyê de heqîqet derket, heqîqetê xwe da pêş yanî ji bona wê kê jî em dixwazin meselan Bakurê Sûriyeyê de mehkema wan çêbibe. Şoreşa Rojava wek şoreşa jinê hat naskirin. Ama şoreşa jinê çi ye? Şoreşa jinê dema ku em dibêjin çi were famkirin, ez destpêkê dixwazim wîna bînim ziman. Dema ku em qala şoreşa jinê dikin, şoreşa jinê, gotina şoreşa jinê 25 sal berî wê Birêz Abdullah Öcalan anîbû ziman. Yanî sedsala 21 wekî sedsala şoreşa jinê bi nav kiribû. 25 sal berî ew anîbû ziman. Îro her biçe em dibînin ku ew rastî şênber dibe. Yanî sedsala 21 hemû nakokiyan xwe tê şoreşa jinê de xwe derdikine holê. Şoreşa jinê esas de ser pênc xalan em dikarin pênase bikin. Ya yekemîn têkoşînekî dijwar li hember zayendperestiyê, a duyemîn li hember çanda destavitinê yanî tecavuzê têkoşînekî nûjenkirina ehlaqî û polîtîk, a sêyemîn redkirina armanca desthilatdarî û mêtingeriyê bi vê armancê zarokanîn redkirin û li hember avakirina çandekî nû yê zarokanînê yanî fikra zarokanînê de çandekî nû avakirin. Ya çaremîn guhertinekî demokratîk malbata malbatê de çêkirin yanî saziya malbatê de guhertinekî demokratîk çêkirin. Ya pêncemîn jî navbera jin û zilam de têkiliyekî nû xwe dispêre zanistî û felsefî kî em vîna re dibêjin hevjiyana azad.